Silav rojbaş, hevanno, hevit kun tev başın selametin çen nuçe me amade kirne, pır nuçe jitin de derbarê pêvajoyê de bu yerek deqeya da wî qewmiyet xwazim jara pêşkeş bikim, tevgerê beyanata tevgerê heye di derbarê pêvajoyê de ji yasaya dewleta Tirkiye re ya ku were meclisê jî radibêje na, yani bi vî şeklî nabe. Kesî nikare bixapîne divan meseleyan de jî divê dewrê de jî. Tu yasa derdixî? Pêvajoyê birêve dibî? Lêdibê tu hassasiyetê me jî hassasiyetê milletê Kurd jî li ber çavan bigirî. Yani bi vî şeklî nabe. Îja bi destûra we ez hema vê meselê bixwînim, rêveberiya tevgerê çi gotiye di derbarê yasayê de. Paşê jî beyanata Tayyip Erdoğan heye. Paşê jî Rojavayê Kurdistanê di derbarê entegrasyonê de hin tiştên gotin. Sedî heftê meselên entegrasyonê temam bûye. Îdî ji qas rastî nizanim. Îdî çi li xwe digire, çi dikeve navê, ew dê o meseleyekê dine. Kab destûra we em hema dest pê bikin hevanno, hûn jî başin selametin, kab peyamê xwe ji me re bişîne. Pêdeviya me bi şîrovê we hene, şîrove binivîsîne, ez tim dixwînim. Yani di zindî de nexwînim jî, piştî bername muhaqqaq diçim, temaşe dikim, lê dinêrim çi heye çi tune. Rêveberiya tevgera azadiyê li ser yasaya çarçovê şiyariyekê da dewleta Tirkiye, rêveberî dibêje eger statûya Abdullah Öcalan di yasayê de li ber çavan neyê girtin, ev yek wê li pêşiya bi cîhanîna vê pêvajoyê bibe asteng. Rêveberiya tevgerê li ser yasaya bingehîn, yani ew qanûna kokê ku jê re dibêjin, li ser naverokê wê daxuyaniyekê belav kiriye, tê diyarkirin ku heta ku Abdullah Öcalan nekeve dewrê, yani azad nikaribe bixebite, ew bixwe heta ku pêvajoyê nikaribe bi rêve bibe, biryarên ku hatine dayîn, ew yasaya ku we derbikeve bi kêrî tiştekî naye. Yani pêwîstiyên qanûnan bi cih nayen. Ji bo pêşketina pêvajoyê elbet ziman jî giring e, dibêjin rêveberên tevgerê. Çiye o zaman? Yani têgehê ku bikartînin. Terör hat terör, terör li jor, terör li jêr. Pêvajoya Türkiye'ya bê terör, nizanim terör. Yani mesele ne terör e? Tevger dibêje. Li gorî daxuyaniyê Öcalan gotiye divê qanûna ku were derxistin ne teng be. Li gorî hassasiyetên her du aliyan were amade kirin û dibêje ev qanûn ji bo dawîkirina qutbûna sed salî ya di navbera milletê Kurd û dewleta Tirkiye'de gavekê giring e. Lewma mühîm e ku qanûn aştiyê ji xwe re bike armanc. Rêveberiyê qala peyvên wekî terör û rêxistina terörê dike, dibêje em qebûl nakin ku dewleta Tirkiye gotina terörê ji bo me bikarbîne. Yani aştî beriya her tiştî ji ziman dest pê dike. Bikaranîna van têgehan ji bo rêxistinekê ku têkoşîna çekdarî ya dijî Tirkiye bi dawî kiriye, pêvajoyê dixe nava pirsgirêkan. Yani rêxistinek ku dev ji şerê çekdarî berdabe, li hember dewleta Tirkiye nekeve nava hin aktivîteyan, dewlet nikare van têgehan bikarbîne. Terör û wekî din û filan bêvan. Yani em qebûl nakin. Dibêje rêxistin. Ji bo ku pêvajo pêş bikeve, gelek mühîm e ku ziman pênase naverok li gorî armancê bin. Divê Öcalan bibe muxatabê sereke. Rêveberiya tevgerê anî ziman ku divê gavên ku her du aliyan maqûl û pêkan bin. Yani ji bo her du aliyan jî. Ev gav divê maqûl bin û çaresi, yani pêkanîna wan rehet be. Divê manê te dibêje. Eger pêvajo ne ji bo mijûlkirinê be, ji bo çareseriyê be, divê nêzîkatî jî li gorî vê yekê be. Gotinên serokê MHP Devlet Bahçeli jî bi bîr xistin. Rêveberên tevgerê dibêjin Devlet Bahçeli gotibû divê Abdullah Öcalan bibe koordînatorê aştî û siyasîbûnê. Di nîqaşên li ser İmraliyê de jî ev yek hatibû qebûlkirin. Rola wî di bi cîhanîna qanûnan de hatibû diyarkirin. Eger statûya Öcalan di qanûnê de li ber çavan neyê girtin wê ji destpêkê ve li pêşiya pêkanînê bibe asteng. Ji ber vê yekê giring e ku statûya Abdullah Öcalan zelal bibe ku ew bibe muhatap û müzakerevanê sereke evê meselê. Qanûna bingehîn û gavên demokratîkbûnê di derheqê wan de çi dibêje tevger, eşkere dike ku pêvajoyê aştiyê nabe ku tenê bi mijara bêçekbûnê were sîndordar kirin. Ne? Demokrasî heye, qanûna bingehîn ku tê de Kurd werin bicînkirin heye, behsa anayasayê dike. Yani tenê tu çek û sîlaha berdî werî nabe yani. Dibêje tevger. Li gorî daxuyaniya tevgerê eger ev qanûn wekî qanûna bingehîn were dîtin, made Musa'ye, divê piştre qanûnên demokratîkbûnê yên ji bo çareserkirina pirsgirêkan werin derxistin.
ev yek ve baweriya bi pêvajoyî jî zêde bike. Yani peşi kanunek sereke be, kok yani kok be. Başıcı kanune büyü ve gridayı ve hebe. Eğer ev ne kanunek koke be, mesele hal nake. Tenê xwedî armancekî endamên rêxistinê çek û silahê xwe berdin werin Tirkiye bi 5 sala dibin kontrola dewletê de bin, nikaribin tevlê siyasetê û civakê bibin. Êşxwe 5 sala da kî bikiye? 5 sala da tu ji siyasetê dûr kevî, kontrola dewletê li ser te hebe, êşxwe dikevî rêyekî din yani. Ev kanun wekî kanûna bingehîn divê were dîtin, divê piştre kanûnê demokratîkbûnê yên ji bo çareserkirina pirsgirêka werin derxistin, ev yek jî wê baweriya bi pêvajoyê zêdetir bike. Rêvebiriyê di dawiya daxuyaniya xwe de teqez kir ku ew ê nêzîkatiya xwe a bingehîn piştî dîtina kanûnê diyar bikin. Yani heta ku em bi çavê xwe kanûnê nebînin, nexwînin, analîz nekin, em vê kanûnê di nava xwe de nîqaş nekin, em weke rêxistin biryara xwe nadin. Eğer kanun ereni be, yani pozitif be, em ê zêdetir teşvik bikin. Em ê wê demê berpirsiyariya gut keve serme em ê wê demê bicihibînin. Ama eğer kanun ne pozitif be, eğer divê kanûnê de serbestiya öcalan tune be, nikaribe bi rojnamevaran re hevdîtin pêk bîne, nikaribe fikrê xwe beyan bike, nikaribe xîtabê gerîla bike, nikaribe xîtabê rêveberên tevgerê bike, bi wan re civîn çê bike. Ne? Wê demê çi dibe? Tu ne li gorî vê yasayê tevgerî û ne endamê xwe dişînî û ne jî tu rêxistina xwe fesih dikî û ne jî tu çek û sîlah datînî. Tu li hember dewleta Tirkiye agirbesta xwe dikarî bidomînî. Yani tiştek ku min jê fehm kiriye ev e. İja dewleta Tirk eğer bi rêxistinê neşêwire, eğer bibêje ez rêxistinê muxatab nagirim, ne rêxistina terorê ez muxatab nagirim, destpêkê de wisa digot. Ê min muxatabê min tenê öcalan e. Wê demê hinekî zehmet dibe. Ji ber ku ê di pradîkê de vê kanûnê pêk dîne rêxistin bixwaye. Evan û ka min dirin Tayyip Erdogan çi dibêje? Ê rêxistinê wisa ye, yani bi du gotinan merûv dubare bike, rêxistin dibêje. Heta ku em bi çavê xwe kanûnê nebînin, nexwînin, analîz nekin, eğer em jê encamekî erênî jê dernexin, em li gorî wê hereket nakin. Em li ciyê xwe ne. û di serê her tiştî de dibe hemî endamên rêxistinê bigire nava xwe. Öcalan jî di nav da, vanê rêveberên Qandîlî jî di nav da. Beriya niha jî rêxistinê gotibû. Yani nabe ku hin rêveber sürgünê Ewropayê werin kirin, hinekî wan li Sûriyê bimînin, hinekî wan li Iraqê bimînin û endamên din jî qismekî wan vegerin Tirkiye û ji siyasetê dûr bimînin. Yani bi vî şeklî rêxistin peremperçe dibe. Xwe nadin ber vê yekê. Tayyip Erdogan çi dibêje ve got tenê behsa pere dike. Yani meselekî qasa mühim heye, pirsgirêkekî 100 salî heye, pirsgirêka Kurd ne, şaş fehm nekin. Pirsgirêka Kurd tune, pirsgirêka dagirkeriyê heye. Pirsgirêka dagirkeriyê li nava welatê Kurdan eger bi dawî bibe, pirsgirêk ji xwe bi dawî dibe. Kurd tu car nabin pirsgirêk, nebûne pirsgirêk ne ji bo xwe ne ji bo derve. Pirsgirêkê navxweyî ê Kurda hene, tamam. Pirsgirêkê aborî hene, çand û kültür hene, lehev hatin heye, aştî heye, demokrasî heye, demokrasiya navxweyiya Kurda. Ev pirsgirêkê navxweyê Kurdan e, ama pirsgirêka li Kurdistanê ne ji ber me ye, ji ber dagirkeran e. Eğer dewleta Tirkiye li Kurdistanê tune be, pirsgirêk xilas dibe. Wê demê em serbixwe dibin. Hebûna dewleta Tirkiye ji bo Kurdan pirsgirêk e. Navê vîya ne pirsgirêka Kurd e. Navê vîya pirsgirêka hebûna dewleta Tirkiye ye li Kurdistanê. Dewleta Tirkiye bire hebe, bila li welatê xwe hebe, ama ne li Kurdistanê. Ya van tiştan em tim dubare bikin. Bila wisa mêjiyê me de bi cih bibe. Bila ev fikrê me derbasî nesla nû bibe. Yani li Kurdistanê pirsgirêka Kurd tune, pirsgirêka Tirkan heye. Hebûna Tirkan li Kurdistanê. Ez wextê dibim Tirkan ne milletê Tirk. Hebûna Tirkan weke dewlet, weke Ankara, weke paytext. Yani navenda siyasî a Tirkan wextê were Kurdistanê dagir bike, ev dibe problema dagirkeriya Tirk li Kurdistanê. Ew jî hal dibe ya, çima hal nebe?
سدی ست حال دبه بنیرن هوانو از تشتکی دی جواره بیجم در باسی طایب اردوغان دبم حتی که کرد سدی ست آزاد نبن نگهیشن سرخابون اخواه یا مطلق هزار دموکراسی جی هبه پرسکری که کرد و ترکان و تم هبه چما ده مثلا مافتا ترک و ببیجن ملت سردست امن ملت بندست هونن هون ده هون نکارن ببن وکهو وکمه امی جی ببن نا یا ام لنوا ولاتا کی به هفرا دجین و حق ما وکهو به یان جی ام دخوازن جهه ببن حتی که ام جهه ببن و تموسا مسئله ما کاشو بر کاش ببن امی لحف کن امی شر بکن و امی ببجن وال استنبول نجات پرستی چی بو و گنج ما آوتن حبسی و نجات پرست خیریش جوان میکرن و موزیکا کردی قدخه کرن نظام چی کرن وانا حمی و پروبلم تم بدو من حتی که اوج خورا امش خورا هکز المال اخوه راسته نه راسته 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 یا راستی خوشه مرو ببیجم یعنی از گوتنه خواهتم دو بیجم مجبورم ببیجم یا سبه دوست به حقیقتا نوانو بنیرم اگر مرو گوتنه راست نبیجه سبه دوست به جوان مراد بن وانه لزانینگه وانه زاروک سبه مزند بن دچن دخونین تز حاضر دکن üniversite qadinen raporan hazır dikin lekolin dikin ajwan çan hebra sevan youtube mewarin ev bebejin ya ev insanın beryame çiqas bemantıqi qise kirne çawa bahsa azadiye nekirne çawa nizani bune ku eger em bir tirkara de nava coğrafyaya ki de bijin awqas problememe çedibin çawa peşbini tahmin nekirne ne warin em tahmin bikin ام مسئله خو ایرو حل نکسی به دوست به چل بندامه دوی ام زانبن سرخابون مطلق یا کرد و کردستان شرط جبوک و پرسکریک به تمامی بداویه بده alternatif adınji vekheviya mutlak yani çiki Türk'a hebe e kurdajı ev hebe ya tişteki Türk'a fahm nekiri he haqqi me hebe tişteki ji Türkan kim nabe? Yani mesela Kürt bi zimanê xwe zarokê xwe bişînin mektebê ji Türka çi kim dibe? Yani perê wan diçe, bavê wan dimire, birayê wan dimire, kî dimire ji wan? Tam berova jî ya eger em bi zimanê xwe neçin mektebê em hebûna xwe nexin garantiyê wê demê Türk dimirin. Ya însanê pir acayib ran xwekirina qurban sirf ji bo Kurd nebin xwedî heq. Felaket eve yani meruf fam nake van jiranên me ya berde yani berde bila Kurdî bibin xwedî maf hatina aborî a Tirkiye çi ye ji petrolê ji sînoran ji abo ji çandiniyê çi dibe wek hev parve dikî her millet xwe bi xwe re bibe ew qas rehet hêsan yani vê mantiqê hevano em hem ji cîranê xwe Tirka re bibêjin hem ji nesla nû genca re bibêjin دوی به جیش ببه دوی مرو وکی تابو نبینه دوی مرو نترسه نبیجه چما باسا سرخوبونید کی جی چما ام باسا جیانا به هفرا نکن چما باسا جیانا به هفرا بکم چوا باسا جیانا به هفرا کی باسا جیبونی جد کاری بکی ما وقتی که مرو ببیجه ام دخوازن جیه ببین ویا نایوی معنی تو نفرتی کی جی جیرانی خواه کی yani ezana naxwazim bi Swîsriya ra bijîm me ji wan nefret dikim na tam berû jî hurmeta min heye ji wan ra me ez mecbûrim na newse ya hevanno Tayyip Erdoğan çildir ka Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan sirf basa pere kiriye beyan dike ku ew ê rojên pêş me de yasaya pêvajoya çareseriyê pêşkêşî parlamentoyê bikin Tayyip Erdoğan doh piştî civîna kabîneya Serokkomariyê li ser rojevê got qala pêvajoya çareseriyê kir zirara aborî ya şerê li hember PKK basa wî kiriye çiqas perê Tirkiye çûye çiqas însanê wan birine bas nake ha ew qas mağduriyet çêbû bas nake gundê Kurda şewtan din ew qas însanê me kuştin bajarê me bas nake tenê dibe perê me çûye ya eceyb vana da kêmasiya exlaqî heye etik hakikaten
Erdoğan anizmin ku zarara şer lehember PKK ya bu Türkiye 2.3 trilyon doların zedetire. Zarara şer de dahata netewî de 511 milyar dolar de dahata kesane de jî 5800 dolar de hinardê de jî 310 milyar dolar. Matematika wî hûn hesab ke şuna da hesab nakim hevan. Zarara derfetên kar 2.5 milyone, zararên ji ber terörê ji du alyan ve zext li aboriya giştî çêkiriye. Yani dibêje wextê terör hebe de aboriye de ew qasa zarar, de ithalat û îxracatê de ew qas zarar, de dahata netewî de filan bêvan ew qasa zarar. Behsa wî dike. Yani di 40 salan de bi tevahî 520 milyar dolar deyên hatiye kirin. Sırf ji ber şerê li hember PKK. Zirara dahata bacê jî yani ya vergî nêzîkî 123 milyar dolar e. Salane 5 milyar dolar derbas dike. Tayyip Erdoğan destnîşan kir ku dema zirarên rast û ne rast tên hesibandin zirara ji bo Türkiye zêdetirî 2.3 trilyon dolaran e. Dema em ji aliyê wekheviya derfetan ve binêrin zirara terorê ya ji bo vî welatî du qatê vê hejmarê ye. Eger ji aliyê hilberîn davînkirina kar, finansman, geştiyarî, çandînî, ewlehî ve hesabwarê kirin zirara terorê ya salane 5 milyar dolar derbas dike. Proje yasaya pêvajoyê jî diçe parlamentoyê dibêje Tayyip Erdoğan. Di rojên pêşme de proje yasaya pêvajoyê dibe em ê pêşkêşî parlamentoyê bikin. Wê wekî hevpeymaniya Cumhuriyê pêvajoyê bingehîn armanca wê gotinên behsa armanca wê kiriye dibêje binêre. Dema pêvajoya Türkiye bê terör gihîşt armanca xwe hedefa xwe wê dayîk êdî dilrehetî serê xwe dayîne ser belîfan. Welatê me heta ji vî barê giran ê zerara aborî jî xilas bibe. Dema ev mijar, ev babet bi awayekî mayînde êdî bi dawî bû 86 milyon milletê me hemû milletên Tirkiye wê qezenç bikin. Bi qasî karsazan wê birayên me ê ketkar jî jê fayde bibînin. Bi qasî cotkarên me wê sektora geştiyarî jî yani turizm jî jê qezenç bike. Hilbenîner, hinardekirin yani heta xanimê malan. Welhasıl dibe herkes wê ji vê pêvajoyê fayde bibîne eger biçe serî. Dibe eger bikaribin ji nav derkevin. Hemû pêkhateyên welatê me ji pêvajoyê fayde bibîne. Navê milletan jî dide. Bi qasî Tirkan wê Kurd jî, Ereb jî, Laz, Çerkez jî kar bikin. Dema astengiya terörê bi temamî ji holê rabû wê ekonomiya Tirkiye de her warî de çîrokeke nû binivîsîne. Em ji dil ji vê yekê bawer dikin. Di rojên pêşme de wê serarastkirina yasayî pêşkêşî parlamentoyê were kirin. Em ê li ser bixebitin. Wekî hevpeymaniya Cumhurê, propagandaya Cumhurê dike ha. Hê jî propaganda dike. Vê pêvajoyê li gor menfaetê xwe bikartîne Tayyip Erdoğan. Tevî zehmetiyên cûr be cûr jî em ê çi ji destîmetê em ê bikin. Hevan em derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin li wê derê entegrasyon heye. Gotina entegrasyon zanim kîfa pir jê re naye. Niha sedî heftê meselê çareser bûye. Sedî heftê, sedî sîmaye. Çi ye entegrasyona li Rojavayê Kurdistanê? Tabii naşibe ya Bakurê Kurdistanê. Naşibe. Hinekî cuda ye. Kî da axife Nureddin Ahmed. Nureddin Ahmed ki ye? Waliyê Hesekê ye. Kurd de fermandarê Qesedê bû. Anha jî bûye waliyê Hesekê. Ji aliyê Ahmed El-Şara ve hatiye wezîfedar kirin. Li ser rewşa saziyên fermî agahiyekî daye. Nureddin Ahmed eşkere kir ku pêvajoya tevlîbûn û çalakirina saziyên fermî yên li parêzgeha Hesekê gîştiye qonaqeke pêşketî ji sedî heftê vê pêvajoyê dî temam bîye. Nureddin Ahmed diyar kir ku karên ji bo temamkirina beşên din anha didome lê ji bo vê yekê demekê diyarkirî lazim e. Waliyê Hesekê da zanîn ku di çend saziyên sereke de pêvajoya tevlîbûna karmendan ên memuran temam e. û numune jî dide. Mesela di sektora perwerdeyê de nêzîkî 20,000 karmendan bi temamî tevlî Wezareta Perwerdê ya Sûriyê bûne. Êdî meaşê xwe ji Sûriyê werdigirin. Niha problem çi ye? 20,000 memurên perwerdeyî. Temam. Ev perwerdeyî eger erebî be mana wî tinekî. Tirsa me ew e. Ev perwerdeyî belkî anha Kurdî ye. Temam ji ber ku haziriya rêveberiya Şamê tune ye. Ama sala pêşiya me ye.
Şam vakti got az hazırım, az dikarim pergala perverdeyi Arabi ve İngilizce bilim Rojava'yı Kurdistan'ı ve demi tırs eve ku mamosteyn te bikevin hizmeta Şam'ı bikevin hizmeta asimilasyonu uzarok me eku 14 salın Kurdi perverdeyi dibinin to Jinuva bikin Arab. Problem eve em jî dibêjin bila şerê me, tekoşîna me, mücadele me ji bo perwerdehiya daîmî ya Kurdî bila tim hebe. Em memûrê xwe nexin xizmeta Şamê, em memûrê xwe di xizmeta milletê Kurd de bihêl. Îja çi dibêje? Di sektora perwerdeyiyê de nêzîkî 20,000 memûrên me bi temamî tevlî Wezareta Perwerdeyiyê bûne. Maaşê xwe ji Sûriyê digirin. Di sektora tenduristiyê de jî nêzîkî 2,000 karmend di rêveberiya elektrîkê de jî derdora 700 karmendan bi temamî hatiye yekkirin. Pêvajoya wan bi dawî biye. Yani tevlî bûne. Nureddin Ehmed beyan kir ku rêveberiya çandiniyê, rêveberiya bazirganiya navxwayî bi temamî hatine yekkirin. Ew bûne yekkirin yani entegre bûne. Rêveberiyên çand, turizm, geştiyarî, şûnwar, beşa banqeya navendiya Sûriyê, rêveberiya postexane tev hatine aktif kirin, çalak kirin. Niha xizmetê didin milletê me. Walî beyan kir ku rêveberiya nüfusê jî hatiye çalak kirin. Nüfus müdürlüğü heye. Pêvajoya yekkirina karmendên wê jî bi temamî bi dawî nebiye, aniha xebat hene. Lê wekî din Nureddin Ehmed eşkere kir ku ji nava 4 navçeyên serekeyên parêzgehê rêveberên sê navçeyan, rêveberên 2 nehyeyan hatine destnîşan kirin. Lêbelê rêveberê navçeya Hesekê hîn nehatiye diyarkirin. Ji bo ku serokên bajaran, serokên bajarokan, serokê desteyên wan rêveberan di devekî nêzik de werin destnîşan kirin, kar û xebat aniha dewam dikin. Dabeşbûna îdariya parêzgeha Hesekê jî li gorî navçe û nehyeyan bi vî şeklî binêrin. Maqsed bila bikeve qeydan hevan yani ji bo dibêjim. Yani mühimek beri bixwînin. Navçeya Hesekê ji çi pêk Til Temir, Til Berrak, Hol, Şeddadê, Êrişê, Mergede. Vana rêveberên navçe rêveberê wan hîn nehatine diyarkirin. Navçeya Serêkaniyê jî nehyeyên Dirbespî û Ebu Rasê ne. Navçeya Qamişloyê jî nehyeyên Amûdê hene, Dirbespî hene, Til Hemis heye û Cezze heye. Navçeya Dêrekê jî ji çi pêk nehyeyên Çilaxa û Til Koçer. Eve, plana paşerojê xwendina bilind, parêzgerê Hesekê di dawiya daxuyaniyê xwe de balkişand ser gavên pêşiya me û paşeroja xwendina bilind al parêzgeha bilind çi dibêje ser perwerdeyî. Em niha kar dikin ku em saziyên mayî êweke veguhestin, ragihandin, darayî, ekonomî, hemû şaxên banqeyan çalak bikin. Di aynî demê de hevdîtinên me em bi Wezareta Xwendina bilind re jî li ser siberoja zanîngehan di rêyekî pir êrînî dane. İnşallah. Yani hevdîtinê me hene bi Şamê re li ser rêyekî êrînî ye di mesela perwerdeyiyê de. Êdî soza wî ye. Em jî bibêjin çi? Em bêjin pir baş e. Pir baş e. Êrînî çi ye yani? Bila perwerdeyî bi temamî Kurdî be. Dersên bijarte bila Erebî bin. Normal e. Festîvala Mûzirê hûn diçin ê? Festival dibêje ji bo bîr û jiyana azad em xwedî li xweza, ziman, çand û baweriyê xwe derbikevin. Ev slogana festîvala îsal ya çand û xwezayê a Mûzûrê ye. Ev festîval wê di nava siyê tîrmehê dudiyê tebaxê de bidome. Îro destpêkiriye dudiyê tebaxê bi dawî dibe. Meşa ber bi qada Seyid Riza ve destpê kir. Bernameya festîvalê li kolana hunerê bi lêdana Dawul Zurnê gerandina govendê destpê kiriye. Piştre jî bi sedan kesan ji kolana hunerê ber bi qada Seyid Riza ve meşiyan. Nûnerên partiyên siyasî, nûnerên saziyên sivîl gelek welatiyê me jî hatin tevlî bûn. Ji Bakurê Kurdistanê gelek însan çûne Dêrsimê ya. Dêrsim hêdî dibe ciyekî romantîk. Ciyekî romantîk yê dagirkirî. Dibin zulma dewleta Tirkiyeyê. Di vê naberê de waliyê berê Dêrsimê anar hepsê da ye. Ji bilî sûçên wî û kurê wî ê li hember Gulistan dok û gelek sûçî wê din derketine. Acayip di nava sûç de ye li ser navê dewleta Tirkiye sûç kiriye. Wana hemî ji çi tê
Süleyman Soylu bi tevî mirovên xwe demok wezîrê karê hundir bû, walî Hemîr kontrola wî de bûn. Hemî weke ew ê tevdigeriyan. Mîna ku Tirkiye malê bavê wan be, ji xwe re dixwarin, vedixwarin, ser xwe re bin xwe re dikirin. Cinayet, minayet, her tişt. Hevan o festivalê dest pê kiriye, eger hûn li wê derê bin, kerem kirin hûn jî biçin. Girseya gel di dema meşê de li dijî projeyên madenan jî duruşme avêtin, slogan avêtin. Ji bo Gulistan Doku ew jî mesela Gulistan Doku jî bû beşekî ji sloganan. Gulistan Doku 2020 de wenda bibû. Lêdî malbat jî herkes jî raya giştî jî di wê qenaetê de ye ku hatiye qetilkirin. Yani di çarçoveya festivala 24 demîn a çand û xwezaya Munzurê de wê gelek çalakiyên jî hêreng hebin li Dêrsimê di nava du sê rojan de. Panel wê çêbibin, hevpeyvîn wê hebin, çalakiyên çandî wê hebin, tabii elbet konser wê hebin ser sahnê. Bi vî şeklî festival wê pêk were. Numan Kurtulmuş bahsa pêvajoyê kiriye, ka em binerin çi dibêje. Serokê Parlamentoya Tirkiye, Numan Kurtulmuş, li ser projeyasaya çarçoveya ku herkes li bendeya were parlamentoya da xuyaniyekê nû da dibêje bi qebûlkirina vê yasayê re deriyên serdemekê nû wê bi temamî vebin. Numan Kurtulmuş li Kastamoniyê tevlî merasima danîna evê ye. Velhasıl madalya serxwebûnê ye. Ya mühim gotinî wî ne? Li Tirkiye serdemekê biratiyê ya nû dest pê dike, hêvî dikim ku êdî li tu ciyê, li deştan, li çiyê, li tu deverekî din dengê çek û bombeyan neyêbîstin. Li her aliyekî vî welatî wê stranên aştî werin gotin, stranên yeketiyê û hevgirtinê werin gotin. Bi vê yasayê tu carî têgihiştinekî efwekê giştî li Tirkiye nayê pêş, yasa bi tespîtkirina fesehbûnê dikeve meriyetê. Ve çiya ye dîsa tiştê berdayî dibêje hevan ya. Hakikaten ya, binêrin çi dibêje? Bi vê yasayê tu carî têgihiştinekî efê li Tirkiye dernakeve pêş, yasa bi tespîtkirina fesehbûnê dikeve meriyetê. Yani dibe em ê yasa derbixin, lêdîşa teyîd û tespît dibe heta ku bi cîhnê em neçin, rêxistinê nebînin, ku xwe temamî feseh kiriye, dibe ev qanûn nakeve meriyetê. Kurtulmuş eşkere kir ku xebatên komîteyê ku di parlamentoyê de hatibû avakirin gihîştiye dawiyê di encama van xebatan de em gihîştin asteke diyarkirî ku bi îradeyê hevpariya hemû partiyên me wekî nexşareyeke zelal hatibûn destnîşan kirin. Di çareserkirina pirsgirêka Kurdan de gihîştine dawiyê. Dibe li pêşiya me dîsa hêvî dikim ku bi lihevkirina hemû partiyê me re pêvajiyekê serrastkirina yasayî derbikeve. Em ê bi hev re bi cih bînin. Ez dixwazim eşkere bikim ku mesele ne tenê amedekirina yasayê. Li parlamentoya Tirkiye her hefte gelek yasa derdikevin. Li Tirkiye dema pêwîst be yasayên din jî derdikevin. Meseleya girîng ew e deriyên serdemekê nû vedibin. Di deriyên serdeman û de cih ji çek û sîlaha re tune ye. Cih ji pêşveçûnan re ancak hene. Cih ji cudahiyekê re jî tune ye. Qed cih ji têgihiştina tu Tirkî ez Kurdim re nîne. Dibêje qed cih ji têgihiştina tu Tirkî ez Kurdim re nîne. Yani kes nebêje ez Kurdim û ez Tirkim nizam çi. Ji nîqaş û cudabûna tu Elewî, tu Sunnî dibê em van nîqaşa jî ji holê radikin. Bi qebûlkirina vê yasayê re deriyên serdemekî nû vedibe. Mesele mantık ya. Mantalite hevanno, mantalite ji bo bigwere bi biryaran mantalite nagwere bi biryaran. Mantalite bi perwerdeyî, bi salan, bi urf û adet, kevneşûpî, urf û adetê wan rêveberên dewleta Tirkiye'de, rêveberên televîzyon, ragandin di mantıqa wan de tiştek ku Numan Kurtulmuş dibêje tune ye. Tu nikarî biryar bidî qanûn derbixî ji vir û pê ve em nijadperestî nekin. Tiştê ku setine ye. Heftê hezar qanûnê te jî hebin, tu bibêjî biçin insana bikujin, qanûnê de tu bibêjî, dîsa insanlar çin insana nakujin eger mantıqa wan da exlaq hebe.
Mesele ne kanunu? Meru bu kanun etkare yani ne? Mekteba da, perverdeyi da, cirantiye da, bayağı dve rune. Bavê Narîn Güranê wê biçe serdana Selaheddin Demirtaş. Selaheddin Demirtaş anha biye hêvî yani ji bo meseleyên cuda jî yani millet dixwaze fikra Selaheddin Demirtaş bibîse. Mesela sibê saet dehan de Selaheddin Demirtaş wê bi bavê Narînê re Güran, Arif Güran re hevdîtinekî çêbike. Selaheddin Demirtaş ji parêzerên dosyayê zanyarî wergirtine li ser bûyera kuştina Narîn Güranê agahî girtiye. Selaheddin Demirtaş piştî hevdîtinê daxuyaniyekî nivîskî wê bide. Mesela ev hevdîtin bi destûra taybet ya Wezareta Dadî ya Tirkiyê tê çêkirin. Ew jî mühîm e. Yani mesele ronî dibe. Çima mühîm e? Ev malbata Güran evano zulmekî pir mezin li malbatê hatiye kirin. Ji roja destpêkê ve dema ku narîna me wenda bû heqeten ji wê rojê ve wextê ku çapemeniya Tirkî çûyî gundê geriya filan devan malbatê sûcdar kir min gotina nava meselê de mesele heye. Diya Narînê, birayê Narînê, apê Narînê hemî avêtine hepsê ama insanê ku dibêje min cenaze biriye ve şartiye cezayekî biçûk lê hate birîn û piş mesele nehat kolandin. Di piş meselê de pir meselêdin hene mesela Narînê de. Yani ez bixwe bawer nakim ku ap sûcdar be. Belkî agahiya ap heye eşkere nekiriye ama bixwe wisa di nava sûç de hele diya Narînê yüksel ez qet bawer nakim yani. Kurekê din jî birayê Narînê nû ji xebatê hatiye. Pir îftirayên mezin li malbatê kirin. Gotin dewlemendin, perê wan hene bi dewletê re nava hevkarî de ne dixebitin. Yani mîna ku qoricî bin behs kirin. Halbuki hemî direw derket. Malbat welat parêz e. Birayê Narînê bû mîvanê min di YouTubeê de axifî. Arif Güran bixwe bû mîvan di bernamem de axifî. Me jê pirs kirin. Saetekî zêdetir axifî. Yani bi malbata Narîn Güranê re dem bi dem me hevpeyvîn çêkir. Dayika me pîrika Narînê yani diya Arif Güran tevlî bername me bû axifî. Yani hevan hêvî dikim Selaheddin Demirtaş were berdan. Pêdiviya civaka me bi însanê wekî Selaheddin Demirtaş heye. Ez xatir ji we bixwazim em binêrin vê varê ez ê bikaribim bername çê bikim nikaribim jî em ê sibê çêkin, du sibê çêkin her roj rojê me gelekin. Xatirê we silav rêzê van.